Dem Studio Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê mîvanê min e kek Siyamend xêr hatî ji Berlînê hatiye me behsa Berlînê kir te te dît niha ew xeta trênê ya di navbera Berlîn Bexdad de niha ew ez dibêjim sekinî ew çûn hatina trênê edî tune ye. Behsa Efrînê bikim rastî dixwazim ji Efrînê dest pê bikim hûn jî nava ENKSê de ne, ENKSê di nava îtîlafa opozisyona Sûriyê de ye, hikûmeteke îtîlafê heye. Rewşa Efrînê dibe çi kek Siyamend? Rastî gelkî zehmetek bêjê rewşa Efrînê dibê çi ji ber Efrîn îro ne îtîlaf birêve dibê Efrîn îro Tirk û Hêzên çekdar yê Ereb ew nakê bi rê ve dibin. Gelek ji wan nakê ne girêdayîne bi leşkerê azad, grûpe ne, îsabe ne ew Efrînê bi rê ve dibin û talî biryara xwe ji Tirkan distênin. Wek em dizanin rast e îtîlaf li Stenbolê dirûnê bes tesîra wê nakê li siyaseta Tirkan nîne bi rastî. Heke kes in karibin guhertinekê li Efrînê bikin ew hikûmeta Tirkî ye û ne îtîlaf e. Okey, îtîlaf gotina wê tune? Na got. Hûn, hûn, hûn ji îtîlafê naxwazin? Mesela tu yek ji wan kesên aktîfî di nava van meselan de. Hûn ji îtîlafê naxwazin ku helwestekê nîşan bide, dextekê li Tirkiyê bike, belkî nikaribe yanî tiştekî bike ji bo Efrînê. Her kek Dilbixwîn, ti civînê îtîlaf çê nabin Tirka re ku behsa Efrînê nayê kirin. Îtîlaf jî ne razî ye, ev bûyerê li Efrînê dibin bi rengê birêve dibin hêzên çekdar Efrînê. Gelek hêzê çekdar hene li wê dê ev xwe ne razî ne ji wa bûreyê dibin. Wek em got hîsabe li wê dê gihane hevdu tir karin wan hekê bisekinên bi rastî bes îtîlaf ne razî ye û gelek care encûmena nîştîmanî çi civînê îtîlaf çêbin mesela Efrînê tên ziman. Berî çend rokî li Berlîn ez mesûlekî Tîlaf re rûniştim. Wî nake got em gelekî dilgiran in bes ti quweta me nîne bi rastî û em danûstandinê xwe yê Tirka têne ziman û em Her wiha ma Efrîn, her wiha ma meselen min doh ji Mihedîn Şêxalî jî kir sekreterê El Wehdê. Tirs tune ku Efrîn bibe weke Îskenderûn beşek ji axa Tirkî? Belê tirs heye. Heke ev şerê Sûrî berdewam bibe gelekî meqûl e Sûrî parçe bibe û cihê Tirk tê de li Zypern man li gelek cihê dî cihê Tirk çûnê de tê de mane gelekî meqûl e li Efrînê jî bimê ne ne siyonarek xerîb e bi rastî. Baş e kek Siyamed dixwazim behsa çend tiştê din bikim. Meselen di nava van pêwendiyên dîplomatîk de ku di navbera ENKSê û hinek welatan de têne kirin beşdar dibî, amade dibî heta yanî yek ji wan kesanî ku wan pêwendiyan amade dike behsa destpêşxeriyeke, mubadereyeke, însiyatîfeke Fransa tê kirin ji bo ku PYD û ENKSê li hev bînin. Cidî ev tişt? Ez bawer dikim gelekî cidî ye. Ser ragihandinê hate gotin ku çend civîn çêbûne, kêmayî civînek çêbûye, bes ez bawer dikim civîne dî jî wê çêbin, bes Ferensî bi xwe vê civînê hanakê gelekî cidî digirê. Ser Encûmena Nîştîmanî û PYD dimênê, baweriya min de Encûmena Nîştîmanî jî gelekî cidî va danûstandina dibînî. PD, Ez bi xwe di civînê de ne hezir bûm. Ez bi rastî nikarim bêjim çi li wê dê hatiye guftokirin. Bes em hêvî dikin cidî be. Bes ez bawer nakim PD bi rastî hezir be ji bo wî desthilatê hevpar bike. Divê talî ev bibe. Yanî Fransî dixwazin yan jî ev proje armanca wê ew e ku îdareyeke muşterek li Rojavayê Kurdistanê heve di navbera PYD û ENKSê de? Na, yanî ji aliyê Ferensiya ve ne xuya ye daxwaza wan nake çi ye. Bas tiştê Ferensî niha dixwazin bi hewrîk neqibêne her du aliya de çêbibe. Meyzên her du alî çi rengî karin pevre kar bikin û ev bi guftûgowa dibe. Heta niha guftûgo nebûne piştî Dihokê guftûgo nebûne di neqibêne her du aliya de. Û Frensî mihawele dikin atmosferek çêbibe, bibînin rêkê bibîn çawa her du alî karin pevre kar bikin. Û nizanin mişkila esasî baweriya me de PYD ye ku PYD ne hazir e û ti cara ne hazir bû desthilatê hevpar bike û we îro behsa kiryarê wan nake kir rojane. Tiştê xirab dikin dijî binpêkirina mafê mirov rê nadine tevgera siyasî Kurdî ya nenîzîkî wan nake ku karê xwe bikin, mektebê encûmanê girtine û gelek tiştê dî. Ji ber wilo jî ez dibînim gelkî giring e ev înîsiyatîvya Ferensî û ev cara pêşî ye hikûmetek dewra wê nake li Sûrî heye û pêşerojê di baweriya min de dewra Ferensî ya bêhtir bê di bin siya wa de danûstandin çê dibin. Ez hêvî dikim ev sebebek bê ku her du alî meseleyê cidî bikin bigirin bes wek em got Encûmena Niştîmanî gelekî cidî digirê va danûstandin. Ev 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 pêşeroj her wiha wê çawa bêjim yanî dûr û bê encam bimînin yan jî bê hêvî bimînin pêşeroja Rojavayê Kurdistanê? Mesela ene kesê hûn her demê bar dixine ser milê PYD rê nadin, problema derdixin, hûn dûr in. Ew jî îdare dikin, hukum dikin, birêve dibin. Yani her her ewha dimîne ev problem. Yani qedera Kurdan her di navbera du aliyên ku nizanin wê bi ku de biçin. Me dît PYD û îdara PYD çawa birêve dibê. Rastî ev Bûyerên çend roja dibin li Kurdistana Sûrî ev agirê dibe ku bi rastî karîbane rêvebiriyê bibin, wî wextekî zû alîkariyê xwestiban. Ez dixwazim bên me bîra we sala çûyî li welatekî pêşketî weke Swêd agir çêbû. Roja dî hikûmeta Swêd bange kir, daxwaza alîkariyê kir tev li Swêd gelekî zengîl e, daxwaz kir ji Elmana, ji Dênimarkê, welatê derdora wê nakê axwaza alîkariyê kir. Ev rêberî îflas kiriye. Di siyasî îflas kiriye, ser aliyê navdewletî îflas kiriye û di hundirû de îflas kiriye ku bi rastî rêberîk bane ji bo mesleha Kurdê Sûrî kar kiribane nedihişt yanî ev ev agir vî rengî çê bibe. Kêmayî wî wî cidî kar kiribane ku sekinandibane ev agir ji aliyê dî ve Kurdistana Iraqê weke ez dizanim ji deh ve heziriya xwe dane xuyakirin alîkar bin ware heta niha Ew daxwaz nekirine ev arê. Karî wê bêjin deriyê me vekiriye her kes karê were na. Divê tu daxwaz bikî û wê arîkarî ji ware bê bes. Yanî ev didê xuyakirin ku PYD ne berjewendiya Kurdê Sûrî difikirê. Kek Siyamed, Nêçîrvan Barzanî weke Serokê Herêma Kurdistanê hate hilbijartin duh sond xwar. Kurdên Rojava jî beşdar bûn di wê merasîmê de. Dixwazim bizanibim çi hêviyên we ji Nêçîrvan Barzanî hene? Ne hêvî tenê, daxwazî. Ji daxwazî, ji ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Hêvî û daxwazî hene. Yek jê daxwazîk ew e hûn zanin zêdetirî 250 hezar Kurdê Sûrî li vê dê dijîn. Rewşa wan nakê gelekî xirab e. Kê mayî yanî 90% ji wan nakê di kempa de dijîn. Ez dih li kempekê bûm. Gelek gazin hene. Ne bes e weke hikûmeta Kurdistana Iraqê hinek erd bidê we û dîwarekî derdora we ava kê divê mecal hebê kar bikin. Mîna kesek heft salî mînakê li vê derê bê nikarê weke şofêrê teksiyê li Hewlêrê kar bike. Gelek gelek ji wanakê diçin kar kin perê wanakê dixwin nehebine wanakê. Li li zanîngehê li medresê zeravê kurdî na kurmancî nadine wanakê zeravê soranî didine wanakê. Yanî ev mişkileke sibe ev zarok pê vekirin. Sîstema perwerdeyê li vir bi wî rengî ye. Ne rast e sîstema perwerdeyê bes ev kesê hev timamî namînin. Divê kêmayî zeravê dayika xwe fêr bibin û bila soranî fêr bibin. Ez ne dijî me soranî fêr bibin. Bes erebî jî sibe ev kesê hev vegerine Kurdistana Sûrî misteqbelê wan nakênîne. Ji aliyê dî ve siyasî ez bawer dikim Kurdistana Iraqê û Kak Nêçîrvan hêvî hene bikê danûstandinê navdewletî de Bêhtir terkîz bike ser mesela Kurdê Kurdistana Sûrî û gelek wefdê Kurdistana Iraqê diçine serdana gelek welata dikin yanî gelek wefdê welatê bihêz têne Kurdistana Iraqê. Hêvîk ew e bi rastî hevalê me jî hazir bin dua danûstandin. Pêwist niye kak Nêçîrvan Pirs ser Kurdistana Iraqê wek bike ew karê bêje va Kurdê Sûrî şirîkê me, dostê me hazir in ew nake karin bersiva wan nake bidin. Ji aliyê dî ve hêviya me ew e bi rastî bêhtir rexnê li îdara PYD'ê bikin. Gelek binpêkirin têne kirin, Kurdistana Iraqê bêdeng dimêne. Gerek e bêhtir dextê li wan bike. Ya talî ez dixwazim bêjim divê alîkar bê bi rastî Îdareke nû werê avakirin, îdarek li Kurdistana Sûrî werê avakirin, îdareke demokratî, hilbijartin çêbê, ev hemû pêwistîya alîkariya Kurdistana Iraqê ji ber dewleteke, welatekî, herêmeke gelkî giring e ji ji herêmê ji Rojhilata Navîn giştî û ji Kurdistana Sûrî taybet. Siyamend Haco Serokê Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê mîvanê bû. Gelek spas. Spas xweş.